li bajarê Zebedanî şer û pevçûnên tund di navbera artêşa azad ji aliyekî de û hêzên rejîmê û milîşiyeyên Hizbullah ji aliyekî din li Eniyên El Sehl û El Huda rûdan. Di encamê de hejmarek çekdarên Hizbullah hatin kuştin di nav wan de serbazê bi navê Hisên Ratib û ji aliyê xwe de firokeyên rejîmê bi bêhtirî 16 bermîlên teqîner bajar topbaran kirin piştî ku artêşa azad firokeyeke çavdêriyê aniye xwarê. Li taxa Elmenşiya û bajarê Der'elbeled şerekî tund di navbera artêşa azad û çekdarên rejîmê rû da. Di heman demê de artêşa azad çarkoşeya ewlekarî li Der'elmeheta bi mûşekan topbaran kir. Herûha şer di navbera artêşa azad û milîşiyeyên Îranî li bajarokê Kefirşems rû da pêre firokeyên rejîmê bajarokên Elyadû de De'el, Seyda û Nisîb topbaran kirin û di encamê de hejmarek şehîd û birîndar ketin. دير الزوار قصف من قبل قوات النظام على حي الحويقي. Li Dêrazorê firokeyên rejîmê taxên Cibêlê û Salihiyê bi bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de 5 sivîl şehîd ketin û bi dehan birîndar. Firokeyên rejîmê berê xwedana gundewarê Dêrazorê û bajarokê Bûkemal, Hetla û Hisêniyê topbaran kirin û di encamê de hejmarek şehîd û birîndar ketin di nav wan de zarok û jin jî hebûn. Firokeyên rejîmê bi bêhtirî 305 derketinên ezîmanî gundewarê Idlib û Hemayê topbaran kirin û di encamê de bi dehan şehîd û birîndar ketin. Herûha nûçekhanê Orient News ra gihand ku hêzên rejîmê piştgiriyeke mezin ji bajarê Hema ber bi Sehlêl Gav de birin.